Welatê Rûsyê dibêje di daxuyaniyên Wezareta Derve ya Amerîkayê derbarê neserkeftina Kongerê Esîtana ji bo dîtina çareseriyekê ji krîza Sûriyê re dûrî rastiyê ne. Her di vî derbarî de balyozxaneya Rûsyê li Amerîkayê daxuyaniyek li ser ropela xwe ya Facebookê belav kir. Tê de ragihand ku helwesta Amerîkayê di neteweyên yekgirtî de ya ku li ser zarê Hêd Snowert dê 22 vê mehê de miyana Kongerekî Rojnamevanî de derbarî neserkeftina proseya Esîtana hatiye dûrî rastiyê ye û berovajiyê hevin. Balyozxaneya Rûsyê her wiha di daxuyaniya xwe de got ku qet wan guman bi giringiya proseya Esîtana nekirine û her dem Rûsyê di pirsên navdewletî de pabend e. Mîna ji navbirina tîrorê li Sûriyê her wiha peydakirina aştiyek herdem li welatê Sûriyê. Heman daxuyaniyê diyar kir ku di gera şeşan ya danûstandinên Esîtana derbarî Sûriyê her sê welatên gerentûr Tirkiye û Rûsya û Îran rêkeftin li ser tevlîkirina bajarê Idlibê di nav deverên kêmkirina astê şer li Sûriyê. Serbarî şandina hêzên çavdêrî yên hevbeş di navbera her sê welatên navbûrî de ji bo bajarê Idlibê deverên kêmkirina astê şer li Sûriyê. Li aliyekî din jî Wezareta Derve ya Rûsya fikara Rûsyê derbarê gefên Amerîka bikaranîna hêzê li dijî rejîma Esed derbirand. Amaje kir ku gefên Amerîka berovajiyê biryara Encûmena Ewlahiya Navdewletî derbarê agirbesta sihrojî li Sûriyê ye. Girêdayî vê mijarê îro di miyana Kongerekî Rojnamevanî de cêgirê Wezîrê Derveyê Rûsyê Sergî Rîbakov ragihand ku welatê Amerîka li bihaneyekî digere ta ku hêzê li dijî rejîma Esedê bikar bîne. Ev yek biryara encûmeniya 22-54 bin pê dike û bi taybetî piştî dengdana Encûmena Ewlahiya Navdewletî roja şemiya borî li ser agihandina agirbestek sihrojî li Sûriyê.